Mala xwe kiriye mozexaneke kulturî û keleporê kurdî. Nêzî 2000 parçeyên cuda cuda di nava mala xwe de kom kirine û hêdî hêdî mozexana xwe berfirehtir lê dike. Em çûn me yekî li derket xelkê de me gotê me me bîrokeka heye ku me divêtin kulturê xwe parêzîn ev kelûpelê ku li kunda me bi kar înay dubare zîndû bikeyne ve. Xelk me dikenî fişef me ta digotê hêşta em nûkeyê li wan xelas bîn nûke jiyana me berev xweşiyê çîtin hîn dê 40 tiştê kevin kin. Pîçek bo me wê hindê zehmet kevt. Rêzan xwediya pênc zarokan e. Rojane ew zarokên xwe tîne nava mozexanê ku qatê serê yê mala xwe kiriye mozexane. Ew xwendin û nivîsînê li bin vê xêmeyê nîşa zarokên xwe dide ku tê de behsa wan zehmetî û jiyana berê ya Kurdan dike. Min bîr hindê kire ve me got cara jiyana me ziyatir ya li bin kepra bû ya li şikefta bû ya li bin xîveta bû ber hindê bîroke bû min hat ku ez çi bikim. Xîvetekê vedeng helser xaniyê xwe, em van kelûpela pîç pîçe zêde bikin û me beşek muzexana xwe zêde kir ku ev kelûpelê bû me tên rojan em lê re erz kein. Ziyatir ji ev tiştê ku ez a pê xweşhal ev rê xene ev ê ku tu nûke dibîney heme wirdekariya afretê ya tê de diyar afretê bi destê xwe yê çinî û Bi cil hindê cara wextê ku afreta me meselê dît cilkekî kevin bîtiyê deryê dibû zarokê wan yan wan ewan ferra neda dubare sûd lê dîteve û rayêx pê çêdikirin da hela ku dê sûdê lê bîneve. Ji bilî komkirina wan keresteyan û xwedîkirina wan pênc zarokên xwe, Rêzan nivîskar e jî, wê sê pirtûk çap kirine û niha li ber dest in. Ez car car şola nivîsînê dikem dîf wextê min heye. Rastî ji min kêm wext bi xwe tey. Min sê kitabê çap kiriye tey êka diya li ber destê min taybet e bi koronayê bes heta ku dê korona gihete kêrê piştînge ez dê wê xelas kem teqrîben ya bi nîvê ye. Ev sê kitabê tê ku niha çap kirî êk ji we jiyan û bextewerê li dîdî bîrwendan de pêk têtin û têt feylesûfa ka çawa behsê jiyanê diken û bexteweriyê diken û êka dîv de pêk têtin li kitêbeke xiştêt yektir bir. Em hemî zanê xiştêt yektir bir wekî yariya şetrencê bû mêşkê mirovî. Du jorên nava mala xwe kirine cihê danana van keresteyên kulturî û keleporî û piştre xêmek jî her li ser mala xwe heldaye. Ji ber ku roj li pey rojê ew keresteyên serdem û qonaxên cuda cuda yên jiyana Kurdan peyda dike û digehin destê wê û dixe nava vê mozexaneyê. Beşeke kelûpelên nava vê mozexaneyê weke xwediyê wê dibêje jiyê wan a ji bo 200 salan beriya niha vedigere. Weke ew dibêje her wek çawa vedîtina van hemû kelûpelan pir zehmet bûye, bi heman awa jî sexbêrkirina wan di nava mala xwe de pir zehmet e. Ehmed Zêbarî Dengê Emrîka, Gundê Bazê, qeza Mêrgesor.